Roj baş, hevalên hêja temaşevanên bi rûmet careke din em bi hev vene. Hevalên hêja îro bi taybetî ez dixwazim li ser mijareke bisekinim. Weke hûn dizanin diho sedemîn salvegera Komara Tirk bû. Yani ji vir 100 sal berê Komara Tirk bi ser esasê înkarkirina gelê Kurd hate avakirin. û di nava vê 100 salî de siyasetek ku Komara Tirk li pêş xist û di pratikê de dameşandin înkarkirina gelê Kurd bû. Hemû tekoşînên gelê Kurd, serhildanên gelê Kurd bi dara zorê hatin pelçiqandin. Bi hezaran, heta me rû dikarin bêjin bi dehan hezaran, sedan hezaran Kurdan jiyana xwe ji dest da. Yani Komara Tirk bi kurtayî weke komareke ku jêrê gelê Kurd e. Diho di sedemîn salvegera Komara Tirk de li hemû deverên Tirkiyê û her wiha li Bakurê Kurdistanê ku dibin destê dagirkeriya dewleta Tirk de ye û dîsa li dervey Tirkiyê li pir welatan di avahiyên nûnertiyên Komara Tirk de cör ve cör çalekî hatin bidarxistin. Ji van çalekiyan yek jî li Hewlêrê paytextê Başûrê Kurdistanê pêk hat. Min diho li ser malpereyên xwe yên medya civakî mesajek tê kurt weşand. Lê mixabin hin Kurdên kêm aqil hene ku fêm nakin. Ew çalekiya ji bo pîrozkirina sedemîn salvegera Komara Tirk ku li Hewlêrê çêbû serokê Herêma Kurdistanê mixabin Nêçîrwan Barzanî jî tevlî bû. û bi taybetî jî pasteya ji bo pîrozkirina sedemîn salvegera Komara Tirk bi destê Nêçîrwan Barzanî hate jêkirin. Ev li zorê pir Kurdan çû. Çawa ku li zorê min çû, ez bawer dikim pir Kurd bi vê kêfxweş nebûn, nerihet bûn. Ne tenê Kurdên Bakur, yê Rojhilat, yê Rojava, her wiha ez bawer dikim piraniya Kurdên Başûrê Kurdistanê jî ji vî helwesta Nêçîrwan Barzanî nerihet bûn. Mimkün e pir Kurd nikarin li ser cür ve cür medyayên civakî nêrînên xwe bînin ziman, rexneyên xwe bikin. Lêbelê yên ku dikarin derfetê wan hene di vî derbarî de nerihetiyê xwe bînin ziman, nerazîbûnê xwe bînin ziman, rexneyên xwe bikin, pirin, lê mixabin ji ber berjewendiyên şexsî ew dengê xwe nakin. Dîsa jî li ser medya civakî me bi hezaran mesajên şermezarkirinê dîtin. Piştî ku min li ser malpereyên xwe yên medya civakî mesaj weşand, min got mixabin ev nêzîkatî layîqê malbata Barzanî nîne. Her wiha layîqê gelê Başûrê Kurdistanê nîne. Malbata Barzanî ku di tekoşîna gelê Kurd de heya niha hezaran şehîd daye, ew malbat divê li gor bîranînên wan şehîdan tevbigerin. Ez bawerim
û sedî sed bawerim hemû kesên ku dibin serokatiya Mola Mustafa Barzanî de tekoşîn dane û jiyana xwe ji dest dane eger îro li jiyanê bana ew jî ji vî helwesta Nêçîrvan Barzanî nerahet dibûn. Belkî piraniya wan jî bi awayeke aşkere nerazîbûnên xwe banîna ziman. Lê mixabin li derva taybetî li dervey Kurdistanê li Ewropayê jî bi hezaran rewşenbîrê Kurd hene yên ku di derbarê doza Kurdistanê de heşê xwe dixebitînin û xwe diwestînin, dixwînên, dinivîsînin hene lê mixabin ji wan jî hinekê wan weke lazekî berê min got ji ber berjewendiyên xwe yên şexsî dengê xwe nakin. Ev beriya her tiştî mijareke rexnekirinê ye. Ez şermezar nakim lê belê mijareke rexnekirinê ez rexne dikim. Yani eger hêzeke Kurdan, rêxistineke Kurdan li dij berjewendiyên gelê Kurd, li dij helwesta giştî ya gelê Kurd xwedî nêzîkatiyekî be, xwedî siyasetekî be divê beriya her tiştî ew kesên ku em jê re dibêjin rewşenbîr in, ew kesên ku mêjiyê xwe dixebitînin, heşê xwe dixebitînin, li ser doza Kurdistanê dinivîsînin, diaxifin, divê bi awayeke aşkere rexneyê xwe jî bikin. û her rêxistinê Kurda jî çi komeleke piçûk be, çi komeleke mezin be, çi rêxistineke piçûk be, çi rêxistineke mezin be firq nake. Kîjan partiyên Kurdan, kîjan rêxistinên Kurdan, kîjan hêzên Kurdan li dij sekana Kurdan, li dij berjewendiyê Kurdan xwedî siyasetê bin divê ew rêxistin jî, ew komelê jî, ew hêz jî dengê xwe derbixin. Mixabin hin komele hene, çi piçûk çi mezin, bi taybetî ji bo ku bala hêza Partiya Demokrat nekişînin ser xwe dengê xwe nakin. Ji ber vê yekê jî ez bi xwe wan komeleyan weke komele nabînim, wan rêxistinan weke rêxistin nabînim, hêz bin weke hêz nabînim. Kîjan rêxistin dibe bila bibe? Mînak derbarê doza gelê Kurd de du partiyên, du hêzên serêke hene. Partiya Demokratê Kurdistan û her wiha Partiya Karkerên Kurdistan PKK. Mînak ez bi xwe carna derbarê siyaseta PKK de rexneyên xwe dikim. Hin kes ji min re dibêjin ka tu tereftarê Partiya Demokratê Kurdistanê, tereftarê malbata Barzanî ji ber vê yekê tu rexneyê xwe li PKK dikî. Halbuki ne wisa ye? Ji bo min PKK, Partiya Demokratê Kurdistan, YNK yani Yekîtiya Niştimanê Kurdistan, PJAK, PYD û her wekî din hemû partî ji bo min wek hevin. Kîjan partî derbarê doza Kurdan da xwedî pratîkeke baş be em ê jê re li çepika bixin. Ez bi xwe wilome. Kîjan partî derbarê sekana Kurdan da, derbarê nirxên gelê Kurd de xwedî nêzîkatiyeke şaş be, ez ê rexne bikim. Ez vê weke berpirsgirtiyeke xwe ya rewşenbîrî dibînim. Yani ji bo min çi partî dibe bila bibe, çi hêz dibe bila bibe, şaşiyeke wî hebe ez tînim ziman. Başiyekî wî jî hebe ez li çepika dixim. Weke min got ez hin nêzîkatiyên PKK rexne dikim, hin nêzîkatiyê wî jî baş dibînim, jê re li çepika dixim. Yê Partiya Demokratê Kurdistan jî wisa
ez başiyê wî diparêzim, kemasiyê wî rexne dikim. Lê mixabin hin kemakilê me hene, yani kemakilê me ne, Kurdin, dema mirov derbarê hêzeke Kurdan da rexneyeke dike, merfa weke dijberî wê hêzê dibînin, weke tereftarê hêzeke din dibînin. Halbuki ne ûlo ye? Ez şaşiyên Nêçîrwan Barzanî rexne dikim. Şaşiyên Partiya Demokrat rexne dikim. Lêbelê pratikeke wan yê baş dema çê dibe, ez di çepika dixim ji wan re. Ez ne ji Partiya Demokratê Kurdistan re düşmanatiyê dikim, ne ji PKK re düşmanatiyê dikim. Kîjan partî dibe bila bibe, çeyê xwe hebin, ez ê biparêzim, xirabiyê xwe jî hebin, em ê rexne bikin. Bi taybetî îro mixwast li ser vê mijarê ez bisekinim. Weke min got, ez bawer dikim pir Kurd hene derbarê wê nêzîkatiya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrwan Barzanî ku tevlî pîrozkirina sedemîn salvegera Komera Tirk bû jê nerehetin. Mümkün e nikarin yan jî newêrin rexneyê xwe bi awayeke aşkere bînin ziman, lêbelê di dilê Kurdan da êşekî çêbûye. Divê ev jî bêzanîn û ez hêvîdarim rayedarên cur be cur rêxistinên Başûrê Kurdistanê di vî derbarî de rojên pêş de wê hin daxuyaniyan bidin, em jî bizanibin ku bi rastî ew nêzîkatiya Nêçîrwan Barzanî ne nêzîkatiya tevayî Başûrê Kurdistanê bû. Heya carekê din bimînin dixweşiyê de silav û hurmet.